راديو دنجيجن دنجي توي هاواتيا شنوندگان رادیو دنگی گلدن باشگودارین هیجا ایرو 28 هزیران 2024 نیلی بروکسل ساعت نه لامده ده همین او چین سرس به پیشکش بکندم دم آزادی ریبرا پویا جبو قبچن امرالیه سرل بارویا باجیردان Komile hukuknasın jibo azadi öhede jiridici tecdidina ve tevgirede şakı komile yenvan Ahmet Ankara berinaha serli baroyanda bu. Becareci şakı öhede rıhayı jibo ku agay jirebera po girtiyen cemvi beygirten serli baroya rıhayedan. Öhede pişi serledan eliber abahya baroya da huyanik da hevseruke öhede rıhaya İbrahim Halil Öyke bir kız ko 1300 parêzeran ji bo hevdîtina malbat û parêzeran li İmraliyê bêkirin sêlê wezareta dadedan û got lê bêle heta niha ji wezareta bersivek erênî yan neynî nehatiye dayîn me îro dîsa bi heman xwestekan sêrli baroya Rihayê da û me daxwaznameya xwe radestî baroyê kir. Li kantona Raqqayê 700 Pirtûkên rêberapol li saziyên civaka sivîl ên kantonê hate belavkirin. Di çarçoya pêngava ji rêberapolê azadî de nivîsgeha perwerde ya kantona Raqqa bi hevkariya Akademiya Şehîd Abdulaziz El-Musa Pirtûkên rêberapo di belav dikin. Her wiha di roja duyemîn a belavkirina Pirtûkan de 700 Pirtûk hatin belavkirin. Heyana 1305 Pirtûk hatine belavkirin de 2200 Pirtûk werin belavkirin. Legurî çavdêran armanca ji belavkirina Pirtûkan belavkirina Fikrê Rêber Abdullah Öcalan'ın nava gel û saziyên wê de ye. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayılan got em bi rihê zîlan têkoşînê bikin. Murat Karayılan ji radyoya dengê gel re axivî û çalakiya Zeynep kina ji binasnav zîlan nirxand. Karayılan balkişan ser şerên di hefteyê dawî de li Herêmên Bakurê Kurdistanê çêbûn û got li gorî agahiyan li deverên Girîdax, Mawa û Pîrosa şehadetên me çêbûne. Di şexsê hevrê Şêx Mûz Axîn û Şervan de hemû şehîdên xwe bibîrtînin. Bila gumana tukesî nebe em ê tola şehîdên xwe henînin û xeyalên wan bi serkeftinê tajdar bikin. Karayılan destişan kir ku hevrê Şêx Mûz hevaleke ku 33 salene di nava tevgera azadiyê de têkoşînê kir û wiha berdewam kir. Ew kesê teke mînak bû. Bi taybetî ji aliyê fedakarî wêrekî dilsoziya bi xeta rêber Aporê welatparêziya Kur û Rihê hevrêtiyê wê hevaleke pir hêja û xwedîkedeke mezin bû. Hevriyên me fermandar Axîn Gabar û Şervan Botan jî zêdeyî 10 salan di nava tevgerê de têkoşînê dikin û îmza avêtin bingelek destana. Hevrê Bürûs Kato û hevalên me yên pê re li Mawa şehîd bûn. Hevrê Beritan Kerboran jî şehîd bûye. Hin ji hevriyên me jê bi birîndarî dil hatine girtin. Bi kurtasî berxwedana ku ji 18 Hezîranê ve dewam dike berxwedaneke pir mezin e. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayılan bi berfirehî tecda giran a li ser rêber Apo jî nirxand û wiha dibêje. Di bingeha pergala İmraliyê de pirsgirêka Kurd û siyaseta Metîngeriya Tirk li dijî gelê Kurd heye. Siyaseta înkar tûrnekirin û qirkirinê heye. Rêber Apo gelê Kurd û doza azadiya Kurd jînin azadî xwaz û nirxên demokratîk temsil dike. Ji ber vê yekê bi nêzîkatiyên dijî mirovî û îşkenceyên psikolojik nêzî rêber Apo dibin. Çilmen tu agayî jê nayê girtin. Ev doz ne doza kesekî ye doza gelê Kurd e. Li aliyê din ji fikir û ramanên rêber Apo de tirsin. Rêber Apo li dijî metîngerî û modernîteya kapitalîst temsiliyata modernîteya demokratîk dike û paradigmaya wê bi pêş xistiye. Ji ber vê yekê spîtî dürüst nêz nabe û ev siyaseta li İmralê de meşandin rewa dike. Lewma siyaseta ku li İmralê di şexsê rêber Apo de temeşandin li dijî gelê Kurd temeşandin siyaseteke kureviye. Dibe em vê siyaseta qirêj rast bixwînin û li gorî wê jî têkoşînê mezin bikin.
Devleta Tirkiye dagirker 300 tank li başûr bi cih kiriye tîmên avakirina aştiya civakî CPT têkildarî hewldanên dagirkeriyên bi artêşa Tirkiye dagirker ên li ser başûrê Kurdistanê daxuyaniyek da. Di daxuyanî de hat diyarkirin ku Devleta Tirkiye dagirker 300 tank û wesayetên zirxî li gundên Ûre, Serer û Eredînan, Kesê, Çelkê û Babê yên Herêma Kurdistanê bi cih kirine. Di daxuyanî de hat diyarkirin ku artêşa Tirkiye dagirker di navbera gundên Babêrê û Kanîbelavê de noxteyên kontrolê danîne û nasnameyê welatiyan kontrol kirine. Di rapora endamê CPT, kameraman Osman de hat destşankirin ku artêşa Tirkiye dagirker bi vê planê xwe ji bo êrişeke mezin dagirkeriyê li ser axa başûrê Kurdistanê amade dike. Artêşa Tirk li Metinayê Belavok belavkirin û ji gel daxwaza sîxurtiyê dike. Artêşa Tirkiye dagirker ku bi hevkarî û alîkariya pêdeke amadekariyên dagirkerî mezin Herêma Behdînanê dike. Ji ber derbên giran yên ji gerîlayên azadiya Kurdistanê dixwe êdî neçar bûye ku hawara xwe bibe cem gelê Behdînanê. Artêşa Tirkiye dagirker Belavok li ser xelkê deverên ku niha artêşa Tirk amadekariyên êrişeke berfireh ya dagirkeriyê dike belav kir. Di belavokên artêşa Tirk de wiha hatiye nivîsandin. Bi piştgiriya we em ê herêmê bi ewletir bikin. Em ji bo têgihiştina we spas dikin û li hêviya piştgiriya we ne. Cenazê Şefîk Esen hate veşartin. Şefîk Esen bi bahaneya parvekirinên li ser medya dijîtal di 12 Sibatê de li navçeya Manîsa Alaşehîrê hate binçavkirin û bi bahaneyê propagandaya rêxistinê hatibû girtin. Şefîk Esen xwedî gelek nexweşiyan bû piştî hate girtin birîn girtîgeha Boş Vadîn tîpa tê û piştî çi rojan sevkî girtîgeha Eskişehîr tîpa hêkirin. Şefîk Esen ji sedema ku nexweşiya wî giran bû rakirin nexweşxaneyê Eskişehîrê û piştî çi rojî jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Esen li balafirgeha Amedê ji aliya malbata wî rêveberên Met Tuat Fed Tuayder, rêveberên DPP û Dem Partî yên Çınar û Amedê û hevşaredarên Çınarê Semra Akyüz û Mehmet Şerîf Arzu ve hate pêşwazikirin. Cenaze pişre li gundê Başpınar ê Çınarê hate veşartin. Malbata Esen dazanin ku ji ber nexweşiya Şefîk diviya bû 3-4 hefteyan carekê xwînawî bihate guhertin. Me ji bo berdana wî gelek caran serlêdan kirin, lê daxwazan me nehate qebûlkirin. Ji mirina Esen girtîgeha Bol Vadîn ya Afyan û berpirsyar e û em ê giliyê rêveberên girtîgehê bikin. Li Girêspî çeteyan du li navçeya Sulûkê zarokeke 13 salî qetil kirin. Girêspî ji sala 2019 ve dibin dagirkeriya Dewleta Tirk û çeteyên wê de ye. Çeteyên Dewleta Tirkiye dagirker li navên de navçeya Sulûkê zarokê bi navê İbrahim El Elan ê 13 salî duh qetil kir. Bavê İbrahim jî birîndar kirin. Xelkê navçeyê nerazî bûn nîşanî çeteyan da û derebeyên dikanên xwe girtin. Xelkê navçeyê li dijî sûcên çetayan bank li darxistina çalakiyan kirin. Nöbetele İstanbulê di roja bîstan de berdewam dike nûnerên Gelek Partî, Sendika Sazî û Rêxistinên jî duh bi piştgirî dan çalakiyê. Parlamentera Dem Partiyê Meral Danişbeş da jî duh çû serdana çalakkeran axivî got yek ji lûtkeyên dijminatiya li dijî Kurdan pratika qayûma. AKP Partiya derbeyê ye em bi desthilatdariyeke darbekar re rûbirûne. Ev desthilatdariya darbekar tenê biriya têkoşina yekirêzî û hevgirtî digarî têk diçe. Meral Danişbeş diyar kir ku li Tirkiye destûra bengehên ji holê hatiye rakirin û got desthilatdarî ji bo vê rewşê binixwîne dijminatiya li dijî Kurdan zêde dike. Eger Mehmet Sıdık Akı ji bo hevşaredariyê nehatiba hilbijartin ew nedigirtin û ceza nedikirin. Wezîrê Karê Hundur Ali Yerlikaya û rayîdarên desthilatdariyê bi daxuyaniyên xwe ew danegirtin û piştre qeyûm tayin kirine.
Livi walati dadgeh û dadgerî tune kirine. Yên ku çav berdanê vîna gel sucdarın. Pişe Rojnavan Ercüment Akdeniz Axvi û Diyarkir ku evlidî jî polîtikayên qayûm in û got polîtikaya qayûm encama şereqirêje. Ez bank herkesî dikim ku di 29 Haziranê de beşdarî mîtînga Kartalê ya İstanbulê bibin. Dibe gelenî Tirkiye zanibin ku qayûm tenê Pirsgirêka Colemêrk û Wanê nîne Pirsgirêka İstanbul, Ankara û Tekirdağê jî. Eger hemû welatiyê kitiya xwe pêk bîne wê qayûm ji holê rabûn û gel bi ser bikeve. Çalakî bi duruşum û tilîliyan bi dawî bû. Ji bo nûbeta li Colemêrgê banka hevgirtina hat kirin. Çalakiya nûbetê ku li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê di 25 Haziranê de bi duruşmeya rêzgirtina ji vînê hatibû destpêkirin du roja siyemîn de dewam dike. Komên ji navçeya Westaniya Wan û Malazgirt Mûşê çalakî dewir girtin. Ji wan û jinên herêmê çûn serdana çalakî û destek dan çalekgeran. Hesevka Dem Partiya Colemêrgê Hümeyra Armut li serdanê de axivê got li Colemêrgê îradeyek derkete holê divê herkes rêzê li vê îradeyê re bigire. Têkoşîna me heta ku qayûm ji bajarê me biçe wê berdewam bike. Em li bendê ne ku hemû gelemeyê ku xwe alîgirê demokrasiyê dibînin li dijî desteserkirina îradeye gel dijberiya xwe nîşan bide. Hesevkê Dem Partiyê Malazgirtê Kemal Özer ji li ser navê koma duyemîn ya ji Malazgirt û Westanê axivê got em ji bo xwe di derketina li gelê bajêr hatine. Têkoşîna me ji bo jiyaneke mirovî û ji holê rakirina têcîtê û bi ti awayî têcîtê qebûl nakin. Çalakiya me heta ku qayûm derkevin wê bidome. Çalekeran bi gotina stranên bi Kurdî û Tirkî reng dan berxwedanê. Endamê Konseya Giştiyê KCK Diyargarîb li ser gora xwe hat bîranîn. Endamê Konseya Giştiyê KCK Diyargarîb di 5 Tirma 2019 de şehîd bûbû. Du jî bi pêşekiya Komîteya Malbatên Şehîdan ya PKK li Qandîlê li ser gora Diyargarîb merasima bîranînê hat pêkanîn. Bîranîn bi meşa heta bi goristana şehîdan ya Qandîlê dest pêkir û piştî rêzgirtinê li ser navê Komîteya Malbatên Şehîdana PKK Wihab Ahmed axivê got şehîd Hilmet di hemû waran de keseteke pêşeng bû. Ev şoreşgerekî mezin bû. Ev sembola têkoşîn û berxwedanê bû. Divê em hemû li ser şopa têkoşîn û berxwedan şehîdan soza xwe nû bikin û heta dawiyê li ser xeta wan têkoşînê bikin. Li ser navê tevgera azadiya civaka Kurdistanê Doktor Bekir jî axivê got cihê mixabiniyê ku hêzeke weke pêdeke ku bahsa kurdatiyê dike û dikeve pêşî artêşa Tirkada diker. Ev ji bo pêdeke rûreşiyeke dîrokî ye. Têkoşîna gêrla gihîştê qonaqeke pir serkefte û dewleta Tirk her jû reçeke qedexe û kimyewî bikartîne. Bêyê ku serweriya tu aliyeke li ber çavan bigire niha bi hêzeke mezin ber bi başûrê Kurdistanê vete. Tu hêz û aliyek rê li dagirkeriya dewleta Tirk li başûrê Kurdistanê nagire. Ya girîk ew e ku em û herkes bêjin êdî bes e û li dijî dagirkeriya dewleta Tirk rabin serpiyan. Li bîranê de helbest hatin xwendin û bîranîn bi duruşmeyan bidawî bû. Festivala Jireya Sakine Cansız a Yazdemîn di 3 Haziranê de werê li darxistin ji Komîteya Amadekar Sîdar Aydin anî ziman ku amadekariyên ji bo festîvala qediyane û got Festivala Jireya Sakine Cansız bi pêşangtiyê YJKS û piştgiriya nêzî sî însiyatîv û saziyên jinan tê pêkanîn. Aydin diyarkir ku bernameya festîvalê hem ji aliyê siyasiyê hem ji aliyê çandî ve tîr û tîşî ye. Li qada festîvalê wê standên agahdarkirine hebin. Standên her rêxistineke internasyonalîst ku tevî festîvalê dibin jî wê hebin. Mîna her salê îsal jî wê konê dengbêjiya jinê bêdanîn û gelek hunermendên jin, komen folklorê, şano, koma dansê ya jinan ya katalan, koma zarokan û jinan wê beşdarî festîvalê bibin. Sîdar Aydin da zanin ku li hemû kantonên Swîsre karên ji bo tevlîbûna festîvalê dewam dikin. Belevokên bi zimanên wan kantonan hatine belavkirin. Ji bo tevlîbûnê jî li her kantonê û her bajarê otobüs hatine amadekirin.
Rêjê li Qamişlo hate pîrozkirin di çaremî salvegera Yekîtiya Ragihandina Jin yerê jê 28 Hezîranê duh li bajarê Qamişlo şahiyek hate pêkanîn. Di şahiyê de bidehan rojnamavan, nivîskar û rêveberên saziyên sivîl û civakî amade bûn. Piştî rêzgirtirê sînevizyona derbarê penasekina yerê jê de hate temaşekirin. Piştre berdevka yerê jê Arîn Swêd axî û keseyeta rojnamavanên şehîd Şevîn Bingöl de şehîdên medya azad bi bîr anî û got heta îro sed rojnamavan li Kurdistanê û 28 şehîd li Herêma Bakur û Rûşatê Sûriyê doğura derxistina heqetê û gihandina dengê şoreşê de şehîd bûne. Arîn Swêd dazanî ku rojnamavanên jin û pênûseke azad û bi sekna xwe ya li hemberî êrişên dagirker û desthilatdarî xebateke pîroz didin meşandin û got bila gumana tu kesekî nebe. Em her dem bibin dengê şoreşê. Di şahiyê de televizyona El Yewm peyama pîrozbahiyê şand û tabloyek weke diyarî pêşkêşî Yekîtiya Ragihandina Jin yerê jê kirin. Şahî bi guvendê dawî bû. Belê godarên jebên û çên serê sivê pêşkêş kirin ana xatirê û dem baş. Herhangi bir parasını ne diye ben başka hocam. برنامه یا تایبت